Ez Dilşan Şêx Henan im, keça şehîd Şêx Henan Şêx Hesen ji bajarê Efrînê ji malbata Şêxlera ji gundê Avrazê êla Şêx Nesan. Weke îro çarî heftan 2012 an PYD bi serperiştiya Raîd Ekrem êrîş kirin ser mala me. Dema ku êrîş kirin ser mala me ez û bavê xwe û dayika xwe û birayê xwe Nûriddîn, birayê min Ebdurehman û hevjîna wî li mal bûn. Birayê min Ebdurehman û hevjîna wî li qatê serê bûn û ez û bavê xwe û dayika xwe û birayê min Nûriddîn em li qatê xwarê bûn. Bavê min û dayika min razayî bûn lê hema ez û bavê xwe em ez û birayê xwe Nûriddîn em nerazayî bûn. Dema ku êrîş kirine saet 12yê şevê serkirdeyê PHD Çekdar û heşt hevalê wî êrîş kirin ser mala me. Ême dîtiye heşt kes bûn ew wexta dest pê ke êrîşkirinê. Dê derbas bûne bi helmet hatibûn dê gotin em ê birayê te Şêx Bekir bibin. Wê çaxê jî birayê min ne li wê bû ne li Efrînê bû li Herêma Kurdistanê bû. Dema ku êrîş kirine saet 12 û 3 deqe bûn teqrîben. Heta 12 û 10 deqa hemû dê gotin ka Şêx Bekir li vêrê ye, bavê min digot na ne li vêrê ye. Birayê min Nûridîn digot eger hûn hatine ji ber Şêx Bekir va miş em ê ez ê digel we biaxivim, birayê min ne li vêrê ye, birayê min li Herêma Kurdistanê ye. Wana jî bawer nedikir. Yekser pevçûn dest pê kir. Bavê min jî û birayê min jî berevanî li ber mala xwe û erzê xwe kirin. Heta berbanga sibê pevçûn dest pê kir. Di pevçûnê de birayê min birîndar bû, birayê min Şêx Ebdurehman û Çekdar jî birîndar bû. Dengê wan dihat dihat me, digotin heger hûn xwe te radestî nakin em ê bi qezîfê derbîcê êrîşî ser mal kin. Hema kî di mal de ye, çi pîr bin, zarok bin em ê gişta di nav xanî de bikujin. Wê çaxê birayê min Nûridîn, bavê min got va Nûridîn Babçê xwe teslîm kir, birayê min Nûridîn xwe teslîm kir. Piştî wê bavê min û birayê min kuştin. Bavê min birayê min Ebdirehman. Nûridîn jî li ba wan bû. Roja din pêncî heftan, roja pêncşemê birayê min di bin îşkencê de şehîd kirin. Dema êrîşkirinê ez jî birîndar bûm. Şaziye ketim pozê min, piştê xwe de ez birîndar bûm. Li Efrînê me nikarîbû ez wan emeliyata çêkim. Li Herêma Kurdistanê bi riya Partiya Demokratî Kurdistan ew her du emelî ji min re hatin çêkirin. Roja ewê, roja çarşemê termê bavê min û termê bavê min û birayê min Ebdurehman avêtin pêş qestexanê Dêrsim. Digotin em nahêlin kes nêzîkê wan wan terman bibe. Heger kî nêzîkê wan terman bibe em ê wan jî bikujin. Wê demê dayika min û bapîrê min Hec Xalid bi tenê çûn termê bavê min û birayê min birin saet nêzîkî heftê êvarê birin gundê me Avrazê. Li Avrazê binax kirin. Roja dî telefon ji dayika min re hat gotin wa kurê te dî li pêş qesdeqanê Dêrsim e wa tu werê wî jî bîbê yanî. Dayika min û bapîrê min û xwîşka min Narîşan çûn qesdexanê ba ji ber birayê min Nûridîn. Li wê rê dayika min birayê min nenasî, nizanî ew e ew kurê wê. Dema ku term dibirin gund veşêrin, binax bikin bi bavê bi bapîrê min re û dayika min re digotin em nahêlin firmiskek ji çavên we bêne xwar eger hûn firmiskekê ji çavê we bête xwarê em ê we jî di nav otombêlê de bikujin. Em ê dest bi namûsê di we bikin. Ji ber wê dayika min nikarîbû. li ser kurê xwe û hevjînê xwe bigirî. Piştî wê dest bi hilmeta talankirin û dizîn û şewitandin mal û milkê me kirin. Xaniyê me hemî şewitandin. Ê mala me bû, malê birayê min bû, yê cîranê me Ezedîn ji gundê Remedan e û du mal kurê di wî. Çend malê xizmkarê di me pismamê bapîrê min Şêx Henîf û Seyd Elî Heşim, Şêx Nehsen an hemî Seyd Eliya Şêx Nehsen jî ê Heşim Şêx Nehsen. Ew ji hemî kelûpelên nav Seydeliyê dizîn û şikandin. Seydelî wê bi şewitandina otombêlek li pêş dergê malê apê min Şêx Henîf şewitandin. Yê otombêlek yê muhendis Şêx Ebdilezîz jî ew jî şewitandin. Direktorek pismamê me jî ew jî şewitandin. Matbaeyê Ezedîn li Li mentiqê Sînaa ew jî hemî şewitandin. Matbaeyê gewre bû bi nav û bang bû di nav Efrînê de. Piştî wê jî dest bi girtinê kirin. 27 kes ji malbata me girtin. Tê de serkirdeyên partî hebûn, Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye. Seyd Elî Şêx Haşim Şêx Nesen bû, Endezyar Şêx Evdî bû. Bapîrê min bi temen 90 sal Apê min Şêx Henîf ew jî bi temen nêzîkî 80 salî ye û çend kesê dî mamoste ne li xerîcê zankoyê ne. Hemî nêzîkî 27 kesê bûn ji malbata me bûn û nêzîkî 10 kesa jî birade heval û dost û Cîranê me bûn. Ew 27 kesên hatine girtin ji malbetê me, ji mala Şêx Nesan, Şêx Ehmed, Şêx Hesen û Şêx Memo bûn. Sedema êrîşkirina PYD û rejîma Beis ser malbata me ve, em malbetek partî ne, malbetek li ser riya rêbaza Berzaniyê nemir in. Bi wê êrîşkirinê xwestin Efrîn ji nû ve perwerde bikin. Wekû ew dixwazin li ser riya partiyê dixwe. Destpêka şoreşa Sûriyê birayê min Şêx Bekir û çend hevalê di wî ketîbeyek ava kirin bi navê Ehrar El Efrîn. Di wê demê de xwest berevaniya ji ber bajarê xwe bikin. Wextê ketîbe ava bûye pêş ketîbê jî rejîma Beis birayê min Şêx Bekir û serkirdeyê partî Seyd Elî Heşim Şêx Nesen ji aliyê rejîm ve hatibûn xwestin. Piştî avakirina ketîbê PYD ew tişta qebûl nekir tê gotiba em ê Şêx Bekir yanî Şêx Bekir xwe teslîm bike. Wextê bavê min dît înî wextê bavê min dît xeter li metirsî li ser birayê min heye birayê min bi destê xwe anî bajarê Qamişlo ji bajarê Qamişlo derbasî Herêma Kurdistanê kir. Dema ku bîranîna Helebçê nêzîk bû ala Kurdistanê bi ser xanî xwe ve me hil rakir. Alayek nêzîkî 15 metrî bû. Wê demê jî wextê PYD ala Kurdistanê bi ser xaniyê me de dibînin, vê tiştê nexweş dibînin, xeberê diçînin nî çima ala Kurdistanê rakirine. Di xwepêşandana Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ew xwepêşandanê mezintirîn xwepêşandan çêbû di roja înê de. PYD û rejîma Beis êrîş kirin li ser kalekî wextê birayê min û bavê min wê meşhedê dibînin hindî tehemûl nakin. Yek ji sedeman weke min xuya kirî malbata me partiyê ser rêbaza bavê nemir e. Xwestin bi wê êrîşê metirsiyek mezin di nav bajarê Efrîn de dînin da ku kes serê xwe hilnedê nebêjî ez partî me, nebêjî ez ser rêbaza Nemir Berzanî derim. Ew vê yekê qedexe dikin li milet. Yek ji wan nimûnan bavê min hîn em biçûk bûn em tevlî partî kirin. 2005 an de navê navê min da partî. Di wê demê de rêxistina jinan kêm bû. Birayê min Şêx Bekir jî Libnanê de kar kir û birayê min yê biçûk Mesûd tevlî koma jîn bû. Pêş êrîşkirinê birayê min Mesûd jî bavê min navê wî da pêşmerge got ba biçe pêşmergetiya xwe bike û xwendina xwe li wê rê berdewam bike. Birayê min Mesûd û kurekî xalê min Ji yekemîn pêşmergên dest di şoreşa Sûriyê de tevlî leşkerên roj bûn li Herêma Kurdistanê. Pêş êrîşkirina ser mala me êrîşî gundê me kirin da ku serkirdeyê partî Saydelî Heşim Şêx Nehsen bigirin ku li mala xalê xwe Şêx Gulîn bû di gundê Avrazê de. Bi sedan çekdaran êrîşî gund kirin da ku Saydelî Şêx Heşim bigirin. Ji ber ku malbata me li gund nexwestin Saydelî Heşim radestî PYD'ê bikin, serkirdeyê wan bi navê Sîpan daman da got daman da ku heger malbet Saydelî Heşim Şêx Nehsen radestî bike tiştek bi serê malbetê em yanî nakin ew. Sîpan Hemo jî fermandeyê giştî ê YPK'ê ye. Ew sedemên ku min xuya kirine êrîşkirina gundê me û êrîşkirina ser malê me xwestin ku bajarê Efrîn bişkînin û nehêlin kes tevlî Partiya Demokratî Kurdistan bibe. Îro jî di riya kenala Arkê re ez dixwazim spasiyek germ bo cenabê Serok bikim ku bi riya bi riya avakirina desteya bilind nehişt ev komkujî berfireh bibe. Di wê demê de ji bilî kuştina bavê min û du birayê min, her du birayê min biryara kuştina 12 kesên dî ji malbata me derxistibûn. Her wiha ez dixwazim amaje pê bikim ku Dema ku malbata me di bin îşkencê de PYD ji wan re digotin, serkirdeyên PYD jî ji wan re digotin bila Serok Berzanî were we xilas ke. Di vir de jî carekî dî ez dixwazim spasî cenabê Serok bikim ku bi destê wî ev komkujî berfireh nebû û em hemî hatin xilaskirin. Her çend her çende herêma me birîndar e û Efrîn di vê rewşê xerab de derbas dibe, em dixwazin tawanbar û kujan werin sizadan. Ji ber ku ne bes komkujiya ne bes komkujî bi ser malbata me de hatiye kirin, her komkujî berdewam e. Ne bes komkujiya derheq mal malbatê me de, komkujiya Şêxo Şiyê, Şervan Çêqilme, Birc Komkujiya Barc Ebdelo, Amûdê, El Bedro li Qamişlo, her wiha kuştina Welat kuştina Welat Hisî li bajarê Kobanê û kuştina serkirdeyê partî Nesreddîn Berhek. Em dixwazin xwîna van şehîdan li erdê nemînin û tawanbar jî werin sizadan. Di dawiyê de ez dixwazim spasiyek taybet bo Kenala Arkê bikim ku ji destpêkê de heta roja îro ku di destpêkê de komkujiyê romal dikin û rastiyê jî eşkere dikin.